Gelo ev cara yekemîn gerîla biryara vekişînê dide. Ne cara yekemîn e di dîrokê de vê xwe dubare kiriye. Gerîla cara sêyemîn e biryara vekişînê dide. Ya yekemîn di dudiyê tebaxa 1999 de bi banga Rêber Apo ji gerîla xwest xwe vekişîne li ser wê yekê pêk hat. A duyemîn di heştê gulana 2013 de pêk hat. O îro bi daxuyaniya dîrokî di 26 Cotma 2025 de jî pêngava îro hat ragandin. Dîsa agirbestên ku hatine elankirin jî bi giştî neh caran agirbest hatiye elankirin jariyê Gêrlayên Azadiya Kurdistanê ve agirbesta yekemîn di 20 Adara 1993 de agirbesta nehemîn ya herî dawî jî bi pêvajoya aştî û civaka demokratîk re di yekê Adara 2025 de hatî rakirin. Lê ev hemû jî bi êrişên dewleta Türk ve hatin xerakirin. Niha dîsa çav hemû ser dewleta Türk in. Gelo wê vê carê çi bike?